Şandeya Rojavayê Kurdistanê ji çar rojan ve li Şamê ye û di çarçoveya gotûbêjên siyasî û proseya entegrasyonê de hevdîtinên xwe pêk tîne. Di vê çarçoveyê de şandeyê serdana keseteke girîng a siyaseta Kurd li Sûriyeyê Mihemedê Mûsê kir. Mihemedê Mûsê ji ber rewşa xwe ya tenduristiyê ev demeke li Şamê tê dermankirin. Mazlûm Ebdî û Îlham Ehmed di serdanê de li ser rewşa wî ya tenduristiyê agahî wergirt. Şandeya Rojavayê Kurdistanê ya ji bo mijara entegrasyonê ji 24 ê Tebaxê ve li Şamê ye. Şandeyê tevî xebatên hevdîtinan serdana Sekreterê Partiya Çep a Kurd li Sûriyeyê Mihemedê Mûsê kir. Mihemedê Mûsê demeke dirêj e li Şamê ji ber rewşa tenduristiyê tê dermankirin. Mazlûm Ebdî di serdanê de got, Me di serdana xwe ya beriya niha ji bo Şamê jî xwestibû te bibînin lê ji ber şert û mercan derfet çênebû. Mûsê jî ji ber serdana şandeyê kêfxweşiya xwe anî ziman. Tevî rewşa tenduristiyê ya wî ya nebaş, Mihemedê Mûsê beriya niha jî ragihandibû ku wî dest ji xebatên xwe yên siyasî bernedaye. Mihemedê Mûsê yek ji siyasetmedarên Kurd yên li Rojavayê Kurdistanê bi helwesta xwe ya netewî tê naskirine.